Di hevpeyvînekê de li gel Rûdawê ku Şehiyan Tehsîn pê re çêkir, balyozê berê yê Amerîka li Iraqê Zelmay Xelîlzad behsa Sûriyeyê, behsa Kurdan kir, behsa daxwazên Kurdan ji bo federalîzmê kir. Got, ne tenê Kurd wê yekê dixwazin yanî federalê dixwazin. Dibêje lê hinek aliyên din jî hene dixwazin Sûriyê bibe welatekî nenavendî. Her wiha eşkere kir ku federalîzm yek ji alternatîfên sereke ye ji bo pêşeroja Sûriyê, lê ji bo serxistina wê pêwîstî bi lihevkirineke niştimanî heye di navbera hemû Sûriyan de. Xelîlzad got, Eger welatiyên Sûriyê li ser sîstemekê li hev bikin, pêwîst e Amerîka piştgiriya wê bike. Dibêje, federalîzm hinekî hesas e yanî gotina federalîzmê, lê gotina nenavendî yanî lamerkezî bêhtir tê qebûlkirin. Yanî giran nayê ew gotin. Di derbarê pêşeroja Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de jî pêşniyar kir ku ew bibe hêzeke asayîşa herêmî, hêzeke ewlekariya herêmî. Dibêje meselen weke pêşmergeyên li Herêma Kurdistanê li wir jî şervanên HSD'ê dikarin wê rolê bibînin. Di nava Konferansa Qamişlo de Kurdan daxwaza federaliyê bo Rojavayê Kurdistanê kir. Bêguman. Tu çi dibêjî li ser vê? Well, federalism, America is federalism. I cannot say but anything Amerîka federal e. Ez nikarim tiştekê din ji bilî gotinên erênî di derbarî wê de bêjim. Tecrûbeya me ya bi federalîzmê re, bi baweriya min welatê me rizgar kiriye. Ne tenê Kurd, lê hin aliyên din jî li Sûriyê hene ku ew jî alîgirê pergaleke nenavendî ne. Her wisa hevsengiya di navbera navend û herêmên diyarîkirî û neteweyan de yek ji pirsên mezin e, mixabin. Sûriyeyî bi tenê dibe ku ne di rewşekê de bin ku ji bo xwe biryar bidin. Her çend divê wisa bin. Çimkî cîran û hêzên herêmî û yên din jî bandorê li ser encamê dikin. Ji ber ku niha bi liberçavgirtina rewşa Sûriyeyê divê hewl were dayîn ku piştrast bin ku lihevkirineke nîştîmanî di navbera Sûriyeyiyan de heye li ser pêkhateya paşerojê û federalîzm yek ji alternatîvên darîçav e. Çareser e? Tu hizir dikî ev e çareserî ye bo rewşa Sûriya? Dibe ku wisa be, divê Sûriyeyî li hev bikin. Ez bawer im ger hûn li rewşê binêrin, sîstemeke ne navendî guncan xuya dike, lê divê Sûriyeyî biryarê bidin. Tu hizir dikî eger Kurd li ser helwîsta xwe bimînin û her berdewam bin li ser daxwazkirina federaliyê bi Rojavayê Kurdistanê, Amerîka dê piştevaniya wan biket? Amerîka piştgiriyê dike. Divê piştgiriyê bike. Ez ne di hikûmetê de me. Ez nûneriya rêveberiya niha ya Amerîkayê nakim. Lê heke Sûriyeyî bigihîjin lihevkirinekê, çi dibe bila bibe. Hin kes li hember peyva federalîzmê hestiyar in. Gelek baştir e. Her çend heke hûn bibêjin nenavendî, dibêjin oh, ew baş e. Vê qebûl dikin. Ez nizanim çima li hember vê peyvê hestiyarî heye.